نەتەوا ku hez ji xwe bike û xwenas bike. Ew ya ku ji zimanê xwe hez dike. Ev e gotina Apo Osman e ku yek ji kevirê avakirina bingehîn ya parastina ziman û rewşenbîriya Kurdî ye. Di 5 Cotmeha sala 1905 de lê gundê Narincê li devera Kextê li bajarê Erdîman yê Bakurê Kurdistanê Osman Kurê Sabrî Axa ji dayîk bûye. Di salên 1925 û 26 de Apo Osman li gel mamên xwe Şükrî, Nûrî tevlî şoreşa Şêx Seîdê Pîran bû. Hatin girtin ku her du mamên wî hatin sêdardan ew di zindanê de ma ta sala 1928 û di lêborîneke giştî de hata serbestberdan. Osman Sabrî kesayeta Kurdiya navdar xebat jê ciwaniya xwe ve û tadawiya jiyana xwe kir û bergiriya miletê xwe li beramberî dijminê Kurdan kir. û raserî hejarî, bêcihbûn û xerîbiyê li ser dirêjahiya temenê xwe hatiye. Apo Osman ji bo bilindkirina asta têgihiştina civakî û siyasî ji bo miletê xwe diriya tevlîbûnê ji bo partî û komel û yaneyan xebat kir û alîkarî dirêxistina xweyîbûn de li dawiya salên bîstê de hatibû avakirin kir. Her wiha beşdarî di hevrêzkirina xebatê di navbera rêxistina xweyîbûn û şoreşa agirî daxda kir. Beşdarî di damezrandina yaneya Kurdistan li Şama paytexta Sûriyê di sala 1938 de kir. Beşdarî di damezrandina yekemîn Partiya Kurdî li Sûriyê de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di sala 1957 de kir. Piştre wekû sekreterê Partiya Çepa Kurd ya ku jê partî cudayî bûyî kir. Di sala 1969 de ji karê siyasî dûrket lê girêdana wî ya netewî û xebatkariyê berdewam ma. Apo Osman hemû kar û mal û milkên xwe ji bo xizmeta zimanê Kurdî û rewşenbîriya Kurdî bi giştî bikar anîn. Beşdarî di avakirina jiyên Kurd yên rewşenbîr di ziman û wêjeya Kurdî de kir. Nivîsandinên rojbaş bi navê Bahoz, derdê me, çar leheng, du elifbayên Kurdî, yek jê 29 tîpan Mînaya Bedirxan û ya serbarkirî bê 4 tîpên din, her wiha pirtûkên wî yên helbestan li Ewropa hatin çapkirin. Xebatkar Osman Sabrî 11 Cotmeha sala 1993 de li gundewarê dirbêsiya Rojavayê Kurdistanê koça xwe ya dawî kir berhemekî mezin ji xebat û rewşenbîriyê li şûna xwe heşt û navê wî li tenişt nemiran di dîroka Kurd û Kurdistanê de hate tomarkirin.